Destê tingot xoş bin û dijmin heme ca ve ve bê xîret be. Eger pîçe yam em hewl didin. کوڕی شۆڕش و بەرخودان هێمای بەرزی کوردایەتی کوڕی شۆڕش و بەرخودان هێمای بەرزی کوردایەتی. Serok Mesûd Barzanî di şazdehê meha Tebaxa sala 1946 an de li bajarê Mehabada Rojhelatê Kurdistanê ji dayik bûye ku di wê salê de Nemir Barzanî wek fermandarê giştî yê Hêza Komara Kurdistanê li Mehabad bû û ji ber birîna welatê Sofyat ji alîkarî û piştgiriya Komarê û tevî beravaniya Komara Kurdistanê kêmtir ji salekê ji aliyê rejîma Îranê ve hate têkbirin. Di dema ku Komara Kurdistanê hate hilweşandin, Nemir Mila Mistefa Barzanî bi 500 kesî ji hevalên xwe re berê xwe dane Rûsyê. Di heman demê de Serok Mesûd Barzanî bi kesûkarên xwe re û bi deh hezaran ji êla Barzan berê xwe dane Iraqê û ji aliyê hikûmeta Iraqê ve ji bo başûrê Iraqê hatin surgûnkirin. Di çardehê Tîrmeha 1958 de piştî ku rejîma Melekî hate rûxandin û Nemir Mila Mistefa Barzanî vegeriya, hikûmeta Iraqê rê da ku vegerin devera Barzan û di wê demê de Serok Mesûd Barzanî 12 salî bû û cara yekem bavê xwe li wê derê û di wê demê de dît. Dema ku vegeriyane gundê devera Barzan bi giştî hatibûn rûxandin û piştî demeke kurt careke din rejîma Iraqê dest bi sitemkarî û zordarî derheqê gelê Kurdistanê de kir û Nemir Mila Mistefa Barzanî û Partiya Demokrata Kurdistanê neçar bûn sala 1961 de dest bi xebat û têkoşîna şoreşgerî û kar ji bo parastina mafê gelê Kurd bikin. Serok Mesûd Barzanî bi zimanê Erebî dest bi xwendina xwe kir û piştî salekê ji biryara Partî û Barzanî anku sala 1962 de dest ji xwendinê berda û di temenê 17 salî de tevlî rêzên pêşmergeyên Kurdistanê bû û gelek agahî û zanyarî ji pisporiya bavê xwe Berzaniyê Nemir derbarê azadî û rêzgarkirina Kurdistanê û kar û xebata wî de rakir. Sala 1970 Serok Mesûd Barzanî bi birayê xwe re Nemir Îdrîs di şanda Kurdistanê ji bo danistandinan bi hikûmeta Iraqê li Bexdayê de beşdar bû ku di heman salê de rêkeftina otonomiyekê ji bo Kurdistanê hate îmzekirin. Piştî nepabendbûna hikûmeta Iraqê di cîbicîkirina rêkeftinan de dîsa xebata şoreşgerî dest pê kir û vê carê Serok Mesûd bi bavê xwe re yekem car beşdarî di xebata çekdarî de kir û ta sala 1975 de ew xebat berdewam kir. Û di heman sala 1975 de piştî rêkeftina Cezayirê berê xwe da Îranê. Û wek reddekî ser rêkeftina Cezayirê di çarê meha Nîsanê sala 1975 de karê siyasî dest pê kir û damezrandina serokatiyeke demkî ji aliyê partî ve hate ragihandin. Da ku berdewamiyê bi şoreşa Êlûnê bînin û pêşmerge derbasî Kurdistanê bûn. Ku fermanên ku ji Nemir Mistefa Barzanî de derdiket bi awayekî zindî ji Serok Mesûd ve dihate cîbicîkirin. Ji ber nexweşiya Nemir Barzanî û bi mebesta çareseriya tenduristî bi bavê xwe re çû Amerîkayê û li wê derê ma ta koça dawîkirina Nemir Barzanî ku di sala 1979 de bû. Di hejdehê meha yekê sala 1979 de dema li bajarê Viyêne vedigerî Kurdistanê rastî hewleke terorkirinê ji aliyê rejîma Saddam ve hat. Serok Mesûd Barzanî mil bi mil bi birayê xwe re Nemir Îdrîs karê rêvebirina Partiya Demokrata Kurdistanê kir û di sala 1979 de wek Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê hate destnîşankirin û di sê kongrên giştî de wek Serokê Partî hate destnîşankirin. Serok Mesûd Barzanî ji xwendin û nivîsandin û babetên siyasî û leşkerî hez dike. Her wiha mereqa wî ser lîstika topa pê jî heye. Zimanê Kurdî bi hemû zaravên wê diaxive. Serbarî zimanê Erebî û Farisî û Îngilîzî. Pirtûka wî li jêr navê Barzanî û Tevgera Rêzgarîxwaza Kurdistanê bi zimanê Erebî heye û di her çar parçên Kurdistanê de hatiye belavkirin. Heşt zarokên Serok Barzanî hene û ji 20 salan ve yek ji kesayetiyên navdar e di demê şer û aştiyê li Kurdistanê û her wiha li Iraqê de. Di hemû şerên girîng de yên li dijî rejîmên Iraqê rabûne beşdar kiriye û di her şerekî de di xêzên pêşîn de xwe didît û bi xwe serokatiya şer dikir. Di sala 1987 de dema Nemir Îdrîs Barzanî şehîd bûye, Serok Mesûd Barzanî li devera Badînan di şerekê de bû û bi tenê nameyek sersaxiyê şand û şer berneda. Û ji ber rola wî ya girîng di şerê Xwakurk ku di sala 1988 de bû, rejîma dîktatorî neçar kir paş ve biçe û vekşe. Serok Mesûd Barzanî hizr û ramanên xwe ji rêbaza Barzaniyê Nemir û civaka Kurdî biriye. û bi zimanê serdemê agahdar e û dizane çawa hemahengiyê navbera sîstema cîhanî ya nû û daxwazên gelê Kurd bê ku ji mafê Kurdan were xwar bike û tevgera azadiyê ji gelê Kurd re birêve dibe da ku Kurd nekevin ti têkçûnan de. Serok Mesûd Barzanî di duwazdehê meha şeşan sala 2005 de ji aliyê Encûmena Niştîmanî ya Kurdistana Iraqê ve wek yekem serok ji Herêma Kurdistanê re û yekem serok di dîroka gelê Kurd de di rêya hilbijartinan de hate hilbijartin.